Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Rabbê Alemê di sûrê Muddessîr di ayeta 32 heta 37 wiha beyan kir, Estaizu billah. Kella wel qemer والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر صدق الله العظيم. Nexêr, ne mîna wan e. Sond bi heyvê, Sond bi şevê gava bi taritiya xwe ve diçe. Sond bi sibehê gava bi ronahiya xwe ve tê. Bi rastî ew yek ji belayên mezin e. Ji bo însanan agahdarî ye. Ji bo kesê ku bixwaze bi pêş ve here yan jî li paş bimîne. Rabbê Alemê di ayeta 32 de got kella yanî nexêr, ne wiha ye, ne weke ku hûn dizanin. Ev peyvika kellayê di zimanê erebî de bi hinek mana tê. Yek ji vê ji bo zecr û red'ê ye. Malûm e red' mana men'kirine got men'ê bikî. Zecr jî dema însan erzayekî bibe. Jê re jî tê gotin zecr. Yanî Te dît weke bêje dev ji vî îşî berde, wiha neke, dema ku tu çêkirî wiha bêjî. Yanî di vê ayeta han de jî bi mana zecrê tê. Te dît Qur'ana Kerîm de ev peyvika hanekê di gelek ciya de derbas dibe. Dema ku ev peyvik tê di beriya wê de tiştek derbas bûye, weke em bêjin Bêje ne wiha ye, ha wisa ye. Te dî Rebbê Alemê di Qur'ana Kerîm sûrê Qiyamet de dibêje, Estaizu billah, Yeqûlul însanu yewmeîzin eynel mefer. Dibêje wê roja qiyametê wê însan bêjin gelo em kur ve baz din, em kur ve xilas bin, yanî cîk em xwe veşêrin heye? Kella. Dîsa ew peyvik tê, yanê bere dev ji wê fikrê berdin, ciyê revê, ciyê ku xwe veşêrin, tiştekî wiha tune ye, la wezer. Cîkî ku em bêjin xwe tê de bihêwirin, em bêjin xwe tê de veşêrin ciyekî wiha tune ye. Dîsa ev peyvika han di cîna de jî mana tehqîqê tê yanî weke bêje misoger, muheqqeq. Te dî dîsa sûrê Eleq de ku Rebbê Alem dibêje, Estaizu billah, Kella leîn lem yentehî lenesfe'an binnasîye. Yanî kella yanî bi tehqîq eger ew de ji vî îşê hanekê neberdin em ê bi perçema wanekê em ê bigirin. Îdî di vê ayeta han de jî Rebbê alemê ji te re bêjin bêje kella yanî tiştek derbas bûye te jî malûm e heta vêga me tefsîra van ayetê ku me kirî me gelek behsa gelek tişta kir. Yanî malûm e beriya wênakê me behsa Welîdê kurê Muxîre kir ku neyartiya pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dikir, neyartiya wehya ku jê re ji te re bêjim hatibû şandin dikir, ku digote ev Muhammed aleyhîsselam yanî sahir e û di ayetên dî de jî ku Rebbê Alemê dibêje di vê mijara de gelek ciya dibe ev sahir e. Dîsa evan însana ji pêxemberê me re gotin ji bo wehya wî nakê ku jê re hatiye daxistin, gotin ev nakê Gotinê însanan e, ne gotinê îlahî ne, gotinê Rebbê Alemê ne. Êdî Rebbê Alemê ji bo van teva got kella. Yanî. Bere dev ji van tişta berdin. Ew, ew, ew wehî ji cem Rebbê alemê hatiye. Ew pêxember, pêxemberê Xweda ye. Bere dev ji dijminantiya wehyê, dijminantiya pêxemberê Xweda bere berdin. Kella. Yan jî kella, beriya wê jî me behsa cehennemê me kir, me got, Rebbê alemê dibêje, ewan zebaniyê got, ew ê di cehennemê de ezabê bidine însana, me got ew zebanî, ji te re bêjim, 13, 19 zebanî ne. Kella, bere dev ji wê fikra xwe jî berdin, got çi ew jî? Got evan însanê han gotin, got gotin 19 heb zebanî ne, em ê karibine wanekê. Rebbê alemî got dev ji vê dev ji vê fikra xwe berdin, ew zebanî ne însan in got win rabin em bêjin wara win şer bikin. Hûn şer bikin ku Rebbê Alemê di Qur'ana Kerîm de di ayeta Sûre Tehrîm di ayeta şeşa de ku got, Estaidu billah, ku aleyha melaiketun gilazun şidadun la ya'sunallaha ma emerahum ve yef'aluna ma yu'merun. Ku li ser wê cehennemê ewan milyaketê ku ewan zebaniyê ku li ser wê cehennemê ne îsyaniya Rebbê Alemê nakin. Ew mayê ku tê emirkirin ji wan re, wî wî emrê wî nekê jî pêk tê. Îca kella bere dev van fikrê xwe temamî berde. Di pey de jî Rebbê Alem got, Wel qemerî wel leylî îz edbere we subhî îza esfere înneha le îhdel kubr. Di vir de Rebbê Alemê bi heyvê sond xwar. Ew wawa di serê wel qemerî de, wel leylî de, wel subhî de ev ji van re tê gotin wawa qesemê. Yanê ez qesem dikim bi heyvê, bi ji te re bêjim dema ku Em bêjin bi şevê gava ku bi tarîtiya xwe ve diçe û sond ve bi sibehê gava bi ronahiya xwe ve tê, Rebbî Alem van teveka sond xwar. Malum e gelê temaşevan nehêja tê dinyayê de dema ku em tiştekî bixwazin bi yekî bidine bawerkirin, em bêjin wellehî wisa ya jî em tiştinî sond dixwin. Îdî êgo sond dixwe di vir de kî ye? Rebbê Alemê. Rebbê Alemê sond dixwe. Malûm e sondxwarina Rebbê Alemê ne weke ya însana ye. Tirî caran em salat, salat li mêj e. Ne wisa? Li cem kî li mêj? Cem me li mêj e. Lê li cem Rebbê Alemê ne li mêj e. Te em bêjin Innallaha ve melaiketehu yusallûne alen nebî. Em bêjine Xweda û milyaketê wî nakê yusallûne. Eger yusallûne ji bo însana tê tê em bêjin îstîmalkirin mana li mêj dikin. Qey haşa Xweda ji pêxember re li mêj dike? Na. Di vir de salat mana nuzûla rehmetê ye ku dema ji bo Rebbê Alemê tê îstîmalkirin. Îdî sond jî dema ku ji bo Rebbê Alemê tê îstîmalkirin haşa ne ku Rebbê Alemê dixwaze vêna kê bi însanan bide bawerkirin. Haşa Îhtîyaciya Xweda vê tune ye. Yanî Rebbê Alemê di vir de yanî her wekî bêje sond bi Rebbê qemerê, bi Rebbê şevê, bi Rebbê sibehê yanî Rebbê Alemê vî şeklî bi wan sond dixwe yanî di wir de yanî em bêjin peyvika Rebbê di wir de em bêjin mehzûf e lê belê ew mane tê Em bêjin fêhmê yan jî Rebbê Alemê ji bo muhîmiya van tişta son dixwe. Malûm ev neke tev ev şeveq û şev û roj û tav û heyv ev tev em bêjin elametê mezantiya îlahtiya Rebbê Alemê ne. Kem bêjin ew şewqa rojê, şewqa heyvê ez ji te re bêjim Em bêjin eger îro dinya tev were cem hevdu kare vê taritiyê rake? Na. Em bêjin dema çile were kare bike buhar? Na. Em bêjin dema ku bibe serma karin dinyayê gerim bikin? Na. Ev tev mezlantiya Rebbê Alemê jî nîşan didin. Yanî bi vê van sondê hanekê Rebbê Alemê bala me dikişîne bi bal mezlantiya xwe ve, bal îlahtiya xwe ve em bêjin sond dixwe û Rebbê Alemê vê sondê jî Dixwaze çiştekî me dide fêmkirin. Yanî ke em bêjin ew çiştekî mezin ji me re bêje Rebbê Alemê son dixwe, ew çiştekî mezin me re bêje. Tirîn dema ku însan son dixwe li dinyayê dibêje wellehî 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 û bisekine. Dibêje ew çima son dixwe? Îdî Rebbê Alemê jî son dixwar van çişta. Îca Rebbê Alemê ji me re çiştekî bêje. Û di vir de çiştekî dî dixwazim bêjim. Tin malum e di vir de yanî kelîma qemer û ez ji te re bêjim şev û sibehê tê fêmkirin. Îca hinek alima gotine yanî li gor sîbaqa siyaq û sîbaqa vê ayeta hanekê gotine di vir de mana heyv mana ronayî ye. Ronayî jî mana wehy ye. Şev jî mana tarîtiya kufrê ye. Yanî dema ku ronayîtî were ew ê şev here, pişta xwe bide wê here. Û malum e wesubhi îza esfer ev esfer tê malum e mana ronahî jî tê, mana paqijkirin jî, maliştin jî tê. Te min niha bi sivinikê bi melke çiçekê dibi malê. Di vir de jî yanî dema ku wê tarîtiya kufrê dimale û ronahî tê meydanê. Yanî wehyî ronahiya wehyê tarîtiya kufrê radike. Malûm e te dît bi ayetê berê ku me me xwend weke Welîdê kurê Muxîre dema ku em bêjin ew kufra wî nakê û ev ji te re bêjim zulma wî nakê ku Rebbê alemê ji me re beyan kir Ew kufr û zulma wanekê tevek Rebbê alemê rakir wiha. Îca Rebbê alemê gote Kella wel qemeri wel leyli îz edbere wes subhi îza esfere înneha le îhdel kuber. Ha ev nakê Rebbê alemê ev qas sond xwar ji bo çî sond xwar? Ha ji bo vê nakê got înneha le îhdel kuber muheqeq ew Ji ji musîbeteke em bêjin mezin e ew bi rastî ew yek ji belayên mezin e, yek ji wayên mezin em bêjin. Îca di vir de Rebbê alemê yanî bers cewaba wê qesemê da got ev nakê em bêjin tiştekî mezin e. Ew jî çi ye? Ew tiştê mezin çi ye? Got ew jî cehennem e. Yani ew cehennem, ew seqera ku min behsa wê kir, ew nake jî musîbeteke mezin e. Ew dîsa gotina hinek alima weke Muqetîl gotiye ev kuber, el kuber mana navê agir e. Îbn Abbasî Xweda jê razî be gotiye, gotiye yanî Înneha le îhdel kuber, muheqeq ew ji yek ji wayê mezin e, mana wê çi ye? Yanî ew derewandina Muhammed aleyhîsselam yek ji wan gunehê mezin e ku ji vê nakê jî meztir tune ye. Dîsa gotine Înneha le îhdel kuber, muheqeq ew yek ji wayê mezin e, gotine yek ji mana wê nakê jî ew qiyamet, ew qiyamet yek ji wayê mezin e. Nezîren lîl beşer. Û ji bo beşera jî, ez ji te re ji bo însana jî agahdarî ye, yanî em bêjin înzar e ev cehen agirê cehennemê. Ji wanekê re şîretek e, we'zek e, dersek e. Malûm e em bêjin yanî ji cehennemê gelo ji te re bêjim yanî şiyariyeke, agahdariyeke mezin gelo Ma heye însan ku ji cehennemê ji te re bêjim yanî netirse, hişê xwe nede serê xwe, îca ev bi cehennemê Rebbê alemê însanan şiyar dik eger hûn biya pêxemberê min nekin ev wehya ku min ji we re şandiye hûn guhê xwe jê re bigirin hûn ê bikevine cehennemê de ha ez we bi cehennemê ez we şiyar dikim ez ez we ez we ditirsînim. Dîsa gotine ev malûme ev cehennem tê me behsa wê me gote seqer. Seqer ew jî yek ji navê ji navê cehennemê gotine ev neke jî nawalek ji nawalê cehennemê ye. Gotine di cehennemê de heft nawal hene. Yek jî cehennem e, yek jê lava ye, yek jê hotame ye, seîr, cehîm, hawiye û seqir. Ev tev navê cehennemê ne. Heft nawalê cehennemê ev nakê navê wan eke got Qur'ana pîroz de jî ev nakê derbas dibe. Dîsa got nezîren lê li beşe gotine manek jê ewa got em bêjin yanî Ji însanan re agahdarî yek ji cehennem e, ya di duwa jî Muhammed aleyhîsselam. Malûm ew ji bo we agahdar e. Yanî ji bo wan ekê wa şiyar dike, nezîr e ji bo însana. Yanî Rebbê Alem ji xwe di Qur'ana Kerîm de tê di vî sûrê han de jî got Qum feenzîr serê ya eyyuhel muddessîr qum feenzîr Ey Muddessîr rabe tu wan şiyar bike. Ev jî weke em bêjin wê ayetê tefsîr dike. Yanî Rebbê Alemin dibêje ew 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 ê ku însana înzar dike ew ji kî ye? Yek ji cehennemê jê pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam e. Hinek alima jî gotiye ev di vir de. Yani ev nezîr, nezîren li beşer ev nezîr ew jî sifetê Rebbê alemê ye. Yani her wekî bêje ez we şiyar dikim ha wê demê ji vê nekê hûn hafiza xwe bikin xwe biparêzin. Û ji vê di vê mijarê de gelek mane gotine. Lê belê dema ku em em bêjin em bi kurtî em bêjin yani Rebbê alemê însana şiyar dike bi gelek çişta. Yani ey însana ba ez we şiyar dikim çi pêxemberê xwe çi em bêjin bi cehennemê ez we şiyar dikim hişê xwe bidine serê xwe. Ha limen şae minkum en yeteqeddeme ew yeteexxer. Îdî kî dixwaze bere em bêjin bi pêş ve here kî jî dixwaze bere li paş bimîne. Yanî Rebbê alemê dibêje ew ê ku bixwazin di nava we de bi xêrê, bi îtaata gor emrê Rebbê alemê bixwazin pêş ve herin. Malum e kî kî ku îtaa Rebbê alemê bike, kî guhê xwe bide wehya wehya îlahî ew ê pêş ve here. Kî nede jî Kî guh nediyê de, kî îsyana em emrê Rebbê Alemê bike, ew jî ew ê paş ve bimîne. Tê Rebbê Alemê di Qur'ana Kerîm Sûrê Hicr ayeta 24 de her wek gote Seîd billah ve leqed alimnel mustaqdimîne minkum ve leqed alimnel mustaxirîn. Sond be em zanin ji te re bêjim ewayê ku di xêrê de bi pêş ve çûne û ji te re bêjim ê ku li paş mane em wa bi teva zanin. Ji Rebbê Alemê bi tevveka zane Bê kî ji we dixwaze pêş ve here bere here, kî dixwaze pêş paş bimîne bere bimîne. Yanî dîsa Rabbê Alemê di Qur'ana Kerîm di ayeteke di gogotiye seydu billah femen şa'e felyu'min ve men şa'e felyekfur. Kî bixwaze bere îmanê bîne, kî bixwaze jî bere here ser kufrê. Yanî êgo îtaa Rabbê Alemê bike û îtaa Pêxemberê wî aleyhîsselatu wesselam bike, ew ê ew ê ewan xêr û wan bereketê ku bêdawî ne ku razîbûna Xwedê û cenneta wî ne keye û ji te re bêjim ewan mukafatê Rebbê alemê ne, bi vaneke ew ê pêş ve here. Ê ku bidare wî re jî ew ê ji van mukafata ji van xêra ew ê mehrûm bimîne, ew ê li paş bimîne. Dîsa Sûdî ew ji alimkî Îslamê ye, gotiye yanî ê ku bixwaze yanî limen şa'a minkum en yeteqeddem ew yeteexxer ê ku bixwaze di nav we de ew cehennema ku me behsa wê kir ê ku bixwaze bikeve wê wê cehennemê ji te re bêjim ew ê ew ê yanî û ya jî bikeve cenneta Rebbê alemê kî bixwaze bi pêş ve here bikeve wê cennetê de jî Ew zane, kî bixwaze paş min ew cehennema ku me behs kir, ew ku seqer e, ku neuzubîllah ew zebaniyê ku tê de ezabê didine însana, kî bixwaze ku em bêjin bibe musteheqê wî ezabê ber ew jî li paş bimîne. Îdî di van ayetê han de Rebbê alemê me şiyar kir, Tabî ev nakê ji bo me teva kî bixwaze pêş be here ya jî li paş bimîne. Malûm e li her îşî de wisa ye. A vêga li dinyayê jî eger em îtaa Rebbê alemê bikin em ê çawa ku em li axretê em pêş ve diçin em ê li dinyayê jî pêş ve herin. Îro em bêjin paşveketina me ji çi ye? Ji ber ku em îtaa Rebbê emrê Rebbê xwe nakin. Îro em bêjin em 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 kul û gazina dikin ji vê ji vê halê xwe yê ku em paş ketine. Em bêjin dijminê me, neyarê Îslamê ku pêş ve ket em paş mane. Ha em vinekê em dixwazin. Çima jî eger ku tu ew riya ku Xweda û pêxember wî ji te re şanî te di wê re ve dinemeşî, tu li axretê çawa tu li paş bimînî, li dinyayê jî tê tê li paş bimînî. Îdî kî dixwaze bere bere pêş ve here, kî dixwaze bere li paş bimîne. Ev neke temam girêdayînê bi wê wehya îlahî ne ku em guhê xwe bidine wehya îlahî, guhê xwe bidine pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, em dîsa hatina dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke tên bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de emanetê xwe da bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.